Li Hewlêrê li bargeha Komela Komeleyetiya Kurdên Sûrê xuleyeke perwerdeyê ya mîdyakarî bi dirêjiya heyvekê berdewam dike. Em dixwazin heva dewran xelqekî naşit îlamî çêbikin ji bo ku her ciyekî ku kurdekî Sûrî lê heye mesak tê de heye her karekî yanî nexweşiyeke mezin di nav de heye. Fe me dixwest ku ji xortê me kurd li vê derê miletî me bi taybet zor pêwîst e ku çalakvanê Ragiyankar hebin. Taban ev dewra jî Komela Kurdê Sûrî bi yarmetiya Sendîkaya Rojnamevanî Kurdistanê va dewra çêkir ser îdad ser xebera sehafî û xebera televîzyonî. Û beşdarên vê xulê li ser şêwazên bi rêveçûna vê perwerdê bi vî rengî anîn ziman ku çawa sûd werdigirin li ser nûçesazî û ragihandinê bi şêweyekî giştî. Em jî vê dewrê elemî dibin em zanibin çi li rewşa Sûriyê dibe û em zanibin çilo em kê deng kin û çilo dengê xwe bigihînin alemê. Ez ne roja hatima ne vi dewrê. Ev dewra pir baş e ji bo Kurdê Sûriyê. Bêjin ser heqîqet Sûriyê çi dibe, şer dibe û heqîqet rê were meydanê vê tiştî re. Û hêjiyaye em bi bîr bînin ku berê li Rojavayê Kurdistanê ev şêweyên ji perwerdê tune bûn û heger hebûna ji bo ew kesên ku li ser desthilata Sûriyê dihatin jimartin, Tenê ji bo wan bû. Dersê dudiyê ez hazir dibim li vê li dewr teala taban me wista dikim ilo me terîf dike ew kî ye sehafî ji bo ilo sehafiyê me tibe car jê re tile bû ne li rojava ilo yanî heqîqetê bigîne li alemê û xelkê. Li bargeha Komela Komeleyetiya Kurdên Sûriyê li Hewlêrê workshopek bi maweya mehekê bi rê ve diçe li ser nûçesazî ji bo bernama Ark Can Bapîr, Hewlêr.